Komîta Parastina Rojnamavanan ku bingeha wê li New Yorkê ye. Hoşdarî dan ku ji navbirina Daişê saxlemiya rojnamavanan li xwe nagire. Di dema ku çalakiya milîşeyên Şîe li Iraq û Sûriyê bêhtir dibe. Ji dema ku Daeş li Sûriyê û Iraqê hin dever girtibûn. Di sala 2014 de tanha 38 rojnamavan hatine terûrkirin û 8 rojnamavanên dî nediyar in. Serbarî hejmareke dî ku hatine neçarkirin li ser koçberkirinê. Di vê derbarê de Komîta Parastina Rojnamavanan hoşdarî dan derbarî metirsiya durustbûna milîşyan û ji fişara siyasî û çavderî û taifî ku ew yek egera mezintirîn metirsiyê li ser jiyana rojnamavanan lê wan her du welatên hevsînor dike. Heman komîteyê di daxuyaniyekê de diyar kir ku rojnamavan li Sûriyê û Iraqê raserî gefên bêhtir tên. Ji aliyê grûpên çekdar yên ku piştevaniyek wan siyasî heye mîna Hejda Şeibî. Hevrêskarê navenda Metro ya berevaniya azadiyên rojnamavanî li Herêma Kurdistanê. Rehman Xerîb ji aliyê xwe de nimûneyek di vê derbarê de anî ziman. Ew jî terûrkirina rojnamavan Erkan Şerîf ji aliyê grûpên Hejda Şeibî li Kerkûkê piştî bûyerên ku li wî bajarî rûdan û got ku ew milîş ne tenê gefê li rojnamavanan dikin. Lê her wiha wan li ser bingeheke taîfî dinase û rojnamavan raserî gefa kuştinê tên ji aliyên wan ve. û li Sûriyê jî milîşeyên ku piştevaniyek Îranî werdigirin, metirsiya wan li ser rojnamavanan heye. Abdulazîz Hemza, yek ji damîzrînerê rojnameya Muwatîne li Reqayê dibêje ku ew bawer nake ku nemana Daişê li Sûriyê wê derfetek baştir bide rojnamavanên Sûriyê û serbar kir ku gefa dijî rojnamavan wê bêhtir bibe. û di berdewamiya gotina xwe amaje kir ku grûpên çekdar metirsiyekin li ser rojnamavanan lê ew geftê guhertin ji grûpekê ta grûpeke dî. Li Rojavayê Kurdistanê jî karê rojnamavanî ji aliyê desthilatdariya fireskiriya PD raserî astengiya tê. Mîna serkonkirina rojnamavanan gef li wan kirin û zîndan kirin û hindek car binçav kirin û işkence kirin.